Hevseroka KNK'ê Zeyneb Murad derbarê pêvajoya aştiyê de axivî. Zeyneb Murad diyar kir ku ev pêvajo girîng e û dê bandorê li hemû beşên Kurdistanê bike. Her wiha anî ziman ku divê gelê Kurd li her deverê destek û piştgiriyê bidin pêvajoyê Zeyneb Murad ji dewleta Tirk xwest ku eger dixwaze pêvajo bigihêje serî, pêwîst e zimanê xwe nerm bike û gavan bavêje. Yanî em mînak bidin, meselen ji bo Bakurê Kurdistan niha pêvajoyekê heye, pêvajo çareserî demokratî, civaka demokratî û aştî û civaka demokratîk heye. Tivî her sê aliyê dê Kurdistanê bi piştgiriyek xurt ji bo serxistina vê pêvajoyê de her kes nav kar û xebatê de be. Em wekî mînak meselen saziyekî neteweyî li Ewropa em bi hemû hêza xwe, Nav karê diplomasiyê de em dixwazîn rolekê hebe ku ev pêvajo berevpêş biçe çunke em dizanîn çareserî ji bo Bakurê Kurdistanê, ji bo rewşa Kurda li wir ew pêşniyar ew ê rêzdar Rêber Ocalan pêşniyar kiriye wê çareseriyekî gel xwe bibe ew ne tenê wê Bakurê Kurdistanê eleqedar bike lê belê ji bo her çar aliyê Kurdistan girîngiyekî pir mezin heye û heta ji bo herêma Rojhilata Navîn bi giştî ji wê Girîngiya xwe heye. Di heman demê de Rojhilatê Kurdistanê ji heman şikle. Bê guhertin. Tivî hendek pêngavên qanûnî, şert û mercên rêzdar Ocalan bên guhertin. Ev bi xwe dibin bingehekê ji bo ku em jî bikarîn hem di alê diplomasiyê de, hem di alê ray giştî gel de, hem di alê ray giştî dinyayê de em bikarîn zextê xwe zextekî bikin, em bikarîn liv û tevgerekî bikin ku bibîne destekê ji bo vê pêvajoyê. Ya herî dawiyê em bêjin di vê pêvajoyê de yanî ji bona yekîtiya Kurd em bêjin wê hinek gav werin avêtin an jî derheqê vî de em bêjin sinyalên wisa hene an jî nîne? Yanî hene, me gotiya civata me yê giştî a navber a meha destpêkê meha Hezîranê de li wir yanî me biryar girtiye. Zaten ev biryar ne niha ye, biryar dema sedsaliya Lozan, konferansa kêmazana Lozan hat kirin bi amadebûna Nûnerayetiyê hizb û aliyên siyasî, kesayetî li wir biryarek hatin diviya bi zûtirîn dem em kongra xwe yê neteweyî a giştî, a giştgîr em li dar bixeyn. Bi hev re em dixwazîn di demekî nêzîk de em nikarîn dîrok destnîşan bikeyn li gorî yanî encamên van kar û xebata de bêguman em bikarîn wê demê de mizgîniyekî bideyn gelê xwe bijîn em êdî bi kongreyekî an jî bi konferansekî neteweyî giştî em bikarîn Bibîn xwedî stratejiyekî neteweyî bi şiklekê hev.